Sala 52 ez ê dayî bûm. Û jîna xwe ji xwe her gundî birî. Ez jî bina mala mala Seîdê Lewend bû. Navê bavê min Salih bî kurê Seîd û Xwedê doktor wek bab me bavê xwe nedîtbî. Bavê me mir bî ez biçîk bîn. Piştî min û bavê min nî Xwedê kurekê dî dayika me navê bavê min danase. Yê dijî hema mam bîn û jin mam û bapîr û wan em jî sexbêtîn û heta mezin bîn û jin bû me înay û em gelek bîn bê mişkîle bîn û heta vê gavê jî em bê mişkîle ne gelê de înşallah. Xudan kêna hingî ma tazanî çi bî hema rûlê yê yê nexweş bî. Yê pê çê bî texsî netiye hema rûlê hemî yê nexweş bî. Bav jî heba yê nexweş bî, dayê jî heba yê wextî wisa bî. Bes pa nisbet xelkî baş bîn. Mam û dayik û jin mam û hemî baş bîn bû me. Em em jî du bira bîn û xwîşkek. Xwendinge salê 63 bî wala 64ê hat ya ji me disa şoreşê. Şoreşê vekevî. Evel mamostayê hat kevê jî yekê berogî bî digote tara hilûrî. Wallahi talebe çûn gundî boş bî hem 50 talebe gundî bî hingî. Piştîngî me sebe fire bî mamosta min şebîn hatinê me ser gundî bû çêkir û pişt wê yekê muhîm daybo bin. Yê bine xudan şehada daybo piştevanê eyalî bî dê bite xudan şehada. Ama muhîm ev e bî. Û gund jî kullakî gund ewlan heta vê dîmayê gelekî baş bî gelekî tifaq bî digel xwe digel darûberê xwe û salê şêsta de 61 de hema sergelî Mela Mehsin bî Ehmed bî Xozî bî ew ê dî Mehmîd bî Reşîd bî yekî digotê Selîm Yekî dibite Yusuf, ew hat gel Elî Şaban bûye û Sidqî ye û min mîsil nizam çi mîsil kuşt velhasil nema. Hebrê wî dibite Mihemed, Mihemed Ebdulayî bî. Teqrîben 10 12 pêşmerge sewî demî nik me hebîn. Ew gelek bîn. Paşî hêdî hêdî hêlo. Bîna min wextê ewla vetiye û mêdiyê ez û bobê Mecîd û birakê Mecîd edekî me çulî birîbû pazî. Em çûyîn ez û birayê Mecîd çûyîn seberekê bilind bî. Mamê min gazîkê ku tane xwe dê bomba bavê te hewa. Me nezanî bomba çi ye. Teyara tona Amêdiyê, remîl Amêdiyê dikir. Ev hingî du şehîd Amêdiyê keftin. Kî digot Ehmedê Mala Tayîb û Falak. Û neston merkezê Amêdiyê elhasil çû. Xwedê wî wextî mûnê Elî Şaban na bavê wî mamê wî bîn. Xwe menteqê bîn. Piştî gijek ku dibên ser kêdê qiyada şoreş wî demî ew bîn yên menteqa me. Û xelkê me jî hes lê dikir. Wan jî hes xelkî dikir rastî. Gelek têkelê têkevîn, gelek êkûdû dibîya. Wextê jî mûnê Seîd Axa bî ekîbê serperiştiya menteqa me dikir yê şoreşê. Sidqî eskerî bî, Seîd Axa bî, piştî Ehmed Axa bî ew bî heta 66 eleqa gelekî dixweş bîn gel wan yê xelkî. Ev ew çûn piştî bîne mola Mehsinan. Şuî bîne Mehsin ew. Bes pos yekî mesuliyet şuî xwedê bîram nayê tengî kî bîn. Yê vê dîmoyekê kebî omêdî gote oştî novekê dîsa hebî bes gote oştî yê omêdî bîm gote mesulê 35 eke bîram nayê te navê ku kê mesulê şuî Me hentê kero şuî nedikir. Berê do xwendin û nihêlyo nebî berî 61ê. Bes lêgînî hebî. Gundê Oşûriyo. Piştî xwendin hatî jî Kurdistan dayî baba gelek xwendin bi eyalê xwe kir. Hema ez dibê min gelek nexweşî dîtin. Ez Îranê bîm cihê min gelekî xweş bî. Ez du sal li Îranê bûme du çar xanî li wê kirim. Hin cihekê pare bî. Ez se xwe eyalê xwe hatim dixwînim. Nût yekî min eyalê xwe îno hat. Kema vê ezabê do, vê nexweşiyê do. Se xwe eyalê xwe me kem bû poldana wan bî. Bes ekîp tenê xwend. Xwedê hemî poldana dayî babana. Dayîbav gelek paldana eyalê xwe dikin. Masrafî lê dikin. Vêrê em ekê dê çawa xwîn veke dayîbav pal neke dê çi ket. Xwendinê neşê xwendinê biket. Temoyê me me wan herî kedî hêlo mo êk. Xwedê me xirek û pol do çî dixwînîtin kutek me hat xilos kirî. Ewilê şoreşê de du hatiniyê di bewarî bîn. Yekî digotê Taha yekî digotê Celal. Piştî salê 70 û hêva mamosta gelek hana gundî. Medrese gelek hatin heşt neh me mamosta hatin. Bes mamostayê xira qewîtirê yekî digotê Mihemed Seîd ya Mêdî bî. Ew gelek ma gundî, çend sala ma gundî. Mamostakî gelekê zîlek jî bî. Tenê jî şeş sal rêve dibirin. Piştî jî gelek mamosta hatin. Hey bîra min heye yekê digotê Esmet, yekê digotê Hemîd, yê Tirkman bî. Xwedê gelek şer çêbîn nobeyna hikmetê û pêşmegehê salê tişê sado. Manteqa Amêdiyê û Dêrê. Heta sala 63 bî bîra me ku eskerê Sûriyê hatî bîra min 63 bî 64 bî heta no bewarî hatîn. Ev serê Amêdiyê war hemî standin. Oxtên got eskerê Sûriyê hatî piştî gevî pêşmerge lê robînê poyîzê hemî gelek lê kuştin û lê girtin û revîn û çûne ve. Xelkî gelek gelek pêşwazî beyana yada yada lê kir. Wengî xelkê me ezabê da bî, îqtisad ser da bî, birsî bî. Wextê beyana yada yada lê dayî keyfê xelkî hat. Derge bû vebîn, gelek pêşwazî lê kir. Heflek hemî menteqa me berê gorê, heflek erdê me ji me lê ne tu çay malê me ne. Al cihê wê parkê, heflek menteqa berê gorê nihêlî û Amêdî hemî hon me berê kir. Xwedê wan çar sal goran karî çi bî ema mesela li sala 70 xelk xwe 61 heta 70 hesas hebî. Wan çar sal piçekê xweşî bû çêbî goran kerê ema piçek xelk befire bî heta 74 74 carek wadî hebî nexweşî û iqtisad û nexweşî û jîna me li destê li Îranê dabî. Vê de çi çine Hacî Emran hetwekî xwe fedekî alî nabû. An tiştekî nabû. Xwedê min xelkê me ew mesela gundê her kesekî gundê xwe xwe ziraet kir. Gîşya bû. Dexil bû, ceh bû, birinc bûn. Mesela genmok bî sewî demî. Kuncî bû, maş bûn. Ev hingî şo bi xwe çê dike dobîn kim hema xelkê nik xwe. Doktor xelkî çirê nebîn hema hema mona rosa hema em dê xwe bîn hema hemî mona rosa cihê xwe ma diçikên. Hema 75 neksa kev newde xelkî dê çîn. Evet xwe vetî on çûn comêro yê dijî hemû hêlon bû. Xelk pê diltang bî gelek pê nexweş bî. Xwedê bîram tê me fezeko sindî hot gel dî bî reşî sindî o min hêz bî. Min cûtiye hon nevê dev min engî ma xedar ne dît me nezanî xedar çine. Hon dev min ma devê xedar dema dijminê xwe got bilo bite bît. Min cût kir got kam bo piçek qanûnî bide min. Hema fabîna xwe doye çapê cek bîna xwe xedarek birnek gundana nevê çima çi xedarê birnê kem. Xelk hemî avetin. Me şevê binin û gelî veş hatin heta 76ê. 76ê min firûn hendekê bewî jûyî xwe birin. Şu wextê Abdurrahman Şengalî hatî, yekî gotê Hemzoyê Spîndarî bî. Xwedî defî wî îno def min pona beyne ma biçe ku em bîne sibna îno beyne me do. Me dexil durî me zibara hebî. Gotikê em gudem konê were ez çûm gotî eve êkê ey pazî dikerît koçer e. Ey tenê bî Abdurrahman tenê îno bî. Bes divê tu beya def mecîd muxtar e do gel çît pazî bû kirin û gîska û kovro dikerît. Tu zanî? Min gotê kur neve ne ev Abdurrahman Şengorî ye. Kur Abdurrahman Şengorî yê çiya min gotê mesulê li cem Hecî Omêdiyê bî. Me qerî bêno to bî. Çawa noniyosim? Got alo kulî. Ez sêbe bim got bilo behs neke ke te got ji bêtes noniyosim û xelas çû. Neniyosim neniyosim. Wala min diyalotim cemêrî. Evdirehman jî got, Bêje ez naniyasim. Koçere heke yekî pisyara te ke. Koçere û koçere û xilas. Ez hatim me cî zibara ku bihincî bîye çûme def min gotî arebe yekî hatî vêrê gotî min divêt ez Mecîd bînim. Min îno bir adeken bin zeviyê ku me bin bire defê zeviyê. Hocam berî em gênê min gotî Evdirehman Şengorî ye. Û bi navê Pazî hatî û Evdirehman Şengorî çûye Îranê. Got tu ça zanî min belê manê hatiye mala me Firavînê xwarî. Em ber paz me mala kebî bingelî cihê gundî gundê me pişta çiyayê bî. Mala me Firavîn xwarî bî got ev çûme Îranê. Û hate dev û abî Evdirehman jî got em tatî tenzîma bikeyn. Tenzîmê me jî nihêlê ewil gundê Sergelî ye. Me du mirov em Sergelî bînîn û Bugdê çi tenzîm in gotî ev hizbeka nîbênê Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan Bom Celal sekreterê vê hizbê ye. Wê min got hema ev ez êk û ez gel gundî jî me dê bi tenê bim. Min got navê min gel yê gundî nebît. Got ma tu batiye dê gund bîtê. Min got ez batiyem gundî heta 10 15 20 jî dibinê. Hingî gundê me kêm jî bî. Heqet wala gundê me gelek bînê. Şevî hata wê Mela Mihsin hat Mecîd hat dev bî û gelek xelk hatine dev. Hocam ya bir tanzîma xwe kir û zivrîn çûme bine ku bina bîyo çûn bûno vewerî me nezanî wêrê ve paşî çûn kî ve çûn. Heke birê ez wina gehişte dev me. Me mêvan jî hebîn mêvanên me xwe dibîn tanzîma behsîya bikin. Em bi heqetê bihêm. Eve ev wê tatîn gazîkî bû tesîma tanzîma behsîya eve hatin ewil do çine defî tanzîma xwe ken yo yeketiyê piştî do çin bine behsî. Wextê ku ev hereke hema ew hat, piştî deh rojan neçû, em hereke zêde bûya xelkekî û xelkek pê gelek pê kêfxweş bû û wî tanzîm çêbîne ve û înşallah şoreşê dest pê ket. Ev hikmetê jî quwatê dixwînin em Enteqê û Rebîa danan û. Ev şerê Îran û Iraq dest pê kir, şoreşê Kurdî robîn şîn kir neve. Şuî robîn yeketî pa sahê hebî, partî quwet kevt. Gel Saddam abî pu xet bî harib jî pitib quwet kevtin. Selamet qoma hin pêşmergelî nebîn bes harib bîne gelek quwet kevt. Harib jî pu min hemû pêşmerge hebî. Kema dê gundê me bîn sad û tiştek kar bîn hemî bi sîlah bîn hemî yextu ser şara bîn. Xwe dimonê mistemir gundo bîn monê gundo cem heçim tone gundo do ben mal wezeh ken. Bica dîf quweta mala bî dîf malê ka çend quwet heye biçêt nanî bide te çend pêşmerge heka eh ema wû bî. Şevê jî do çine camê nibin û bide ke şevê mo wene bi gundî spêde heye giloşte fê mala xwe zodê xwe xwat û Û do çin. Ca zod neca zod jî bû dibir hema zodê xwe jî dibin yê nîv jî gel xwe dibir. Kes nedikarê çaye bît. Şuî Partî gel. Yeketî hingî nebî. Yeketî gelekê nekêşo. Wextê hatiye menteqê gelek nekêşo. Min 87 hat, 88 em revîn. Hin cihê xwe nekir, kodo xelkek Zanît. Ma dê salekê manê kes neçe cihê xwe tehedo ket doktor. Portugel gelek wana hêre û Portugel gelek seqafeteka mezin hebî gel alemê û xelkekî gelek hes lê dikir û heke şuîya xelkê hind hes lê nedikir. Wextekî me kezan hebîn. Salekê hema me îdara me ser kezan bî. Kezan tekî çinî nîvî û hindek maz ya kezan û şûla. Piştî hingî bi xwe piçek muamele kir. Me jî nexwe pê dibire serî. Û wê rê ve jî careka dî ez hatim xwe teslîmî hikmetê kir. Min pore bin penqo mîsel. 6000 dînarê tingî gelek bîn penqê bin mîsel. Ez hatim xwe teslîm kir çûm pore xwe vegetin. Wala sala ku şeş heft heyva mûme fêra. Ez mame bi dûkê. Careka dî weziyetê min dûkê nexweş bî ve ez çûm Efsalo. Ez herêm çûm piştî 10-15 rojeko em yeketî hat Efsahê em ez çûm gel. Wextê sebo bê wî me tê kelwan hebî. Meqerê bobê wî wextê kî salê 65 o meqer stond dêrê meqer hîno gundê me meqerê bobê wî xoniyê me vebî. Yê Ehmed bobê Sidqî û wan bobê Elî. Hemû hingî eleqetên me gelek xweş bîn û em xweş bîn û heta tîne xwarê ji her me hes lê dikir û heta vê dîmoyê jî mala me hindek hes lê dikin hindek jî tabii mala me sinan in mesela em neşên eleqet xwe pêk ve her camêro oxoy me em neşên tekonewî bikin newî bes xwe eleqetên min gel mala heş hemû gelek xweş tevî. Xwedê Elî te got bo xweş mirov e, hingî te got bo xweş mirov e. Û mirovê xeletî dît bo jî hema do lê dat. Dibitekî lê dan. Xeletî qey qebîl nedikir. Ney Amêdî bo yekcarî. Heke weka dî gelek hez xelkî dikir. Û xelkî jî gelek hez lê dikir. Ma Elî dîmoyê kê ve misteşar bes çeta kamil bîn gel. Ez wî demî wextê ka bîye misteşar ez Dihokê bîm. Evî bire Silêmaniyê ema û gel min were diçine Silêmaniyê bes ew soyê qeybî me jî gel çû. Bes min dê çima mal dê karê xwe ke em gel min hata mal me Ava mosta kinê jî ve xwe em pêk ve siya bîn em çûne Silêmaniyê. Silêmaniyê eleqe tutî digel qiyada yeketî gelek qewî bî. Hikmetê jî zanî. Belkî em lûyê Ezaqî ça sayterê ro bir û memnûe jî saytere biçît. Mone. Wextî bi donovêrê bes ez bêm ez gel Elî biçime dev qiyadê têketiyê ne. An qiyada hikmeta Iraqê ne. Heşt neh rojeka em bûne gel do. Ew çûye ez meston gotam hemû tu here be. Ez çete nebîm. Berî Silêmaniyê tu berî çûne dibû kon. Wasa çûn bû Sûrdoşa çiya ew bû wê. Ew menteqe zî çûmê dola Kamazina. Çiyakî bilind e gelek. Çûne wî çiya her direksiyona û ew nen bû em pêlê neyawî em menazin ku kî ve çît. Em wita rostî mêve şoreh nebî po çiyo bîm zû ku saet ke çû berê ve kî ve çû wextê tot dibî dil dil çî. Xwedê diltangî bû miletê ku xirê çêdikir doktor. Ne wek serê hekoratê bûyê ketiye çêbî bû ku da xiro çêbî. Kurd hemî pê aciz bîn. Çimku şerekê nemone bî. Wekî sê çar serkêdê mezin şehîd bîn. Xelk hemî pê aciz bî. Ne gel Elî Şaban bes hemû heta çima gel min Kodiya ne çima gel Elî Şaban. Hema ew jî gute me çîneke hû têkel hemî niyosîn. Wextê me qerek wekî bîno dûskiyo ewil ez çima de. Bes wekî weko dî ne ez neçûm. Wala wasa ma zanî gel û hemû got ev çûne tem seyirê siya bîn em çûn bû vê defeydiyê got tu zanî de çi keyên min got ê got de çîn çînê ketiyo min got ê mam min diçe çê ketiyo tu jê ketî got ne mama ne got ez ketî got ez Saddamî me got yê tu Celalî ne ê min got bi Xwedê ez jî Celalî me Min diçe ez xwe noçme şerê wan. Min dema ez hindî hatim nene got ez tu noçîn. Baz hindekê dî firêkey. Ma de heta neçû gel qiyadê tu nerîştiye xwe Rebî Emî bû ba donu. Hema sano hî cemaet çûne serî bê zehmet bê şer. Cemaetê Talî. Çê ezmer. Mina hemî xir stond bî. Yeketî hemî stond bî û hingî qubatê çeto yê hikmetê çûnê nestond eve. Û pa ça Elî Şeban hema çetê tu çûm şevê wê helbaskê wan betano bî neşareza. Û dibe heke ev neşevî ez meyî nizan çenda nexweş e. Ez başî lê geriyo. Û hemî nesîbet, pîremêr. Wala ba heçê çû Rebîê do gotî zodê me hazir bî, me zodê xwe xwar û çawa xwe vexwe got çawa me germ û zodê germ û. Got ew ji wê çû bîn. Got rastî me remî dikir bes Elî got bî yek tiveng yek tiveng ya kuştinê bigene yekî her siriya wî bît ew siriyê xirê dikuşin. Remî bikin bê minet. Wan jî apê ser tovêtin remî dikir û em jî pêş ve bîn û hema çûne seriyê Rebî dixwest pê dê jî ez Elî rabî digel Qoyît firqeyî û hindek û çûne hinde Rebî û.